Dema te xweş be Sara çi hazirtî hene çi amadekarî hene rastî jî yanî li gorî rûyê te geş û kelecana te dêmek şahiyeke gelekî mezin wê li Qamişlo were li darxistin xweş e. Em dixwazin tu ji me re rakîne agahiyên zêdetir di derbarê vê şahiyê de kerem bik. Belê Aras, silav ji bo te, salvegera çardemîn ya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê li te û tevahî karmendên Ronahî TV û temaşevanên ku niha li me temaşe dikin jî li wan pîroz be. Rastî jî ne rojekî hema ji xwe ber hatiye, rojekî tije berxwedanî û tekoşîn, berdêlên gelekî giran hatine dayîn heta ku em gihîştin asta îro li ser asta Hemî bajarên Kurda bi taybet şahiyekî ji bo pîrozbahiyê li tê werê darxistin. Rastî jî Aras ez dixwazim bêjim yanî çardê tîrmehê bûbûne çardemîn şoreşa Rojava. Rastî jî ji Kobaniya berxwedêr ji keleha Kobanê dest pê kiriye heta ku rastî jî hemî gelên Kurd gihîştin asta serkeftinê. Ez dixwazim vê jî bêjim yanî di vê çardemîn şoreşa Rojavayê Kurdistanê hemî bajaran de li ser seranserî Rojavayê Kurdistanê amadekariyên şahiya tê kirine. Belkî berî wê jî hevala me Hêvîdar Heranî jî li Kobanê atmosfêrekî çawa amadekarîk çawa tê kirin ew jî ragihand ji ber ji Kobanê dest pê kir. Li vir ez dixwazim yê Qamişlo jî bêjim. Niha Qamişlo duh hunermend yê ku ji Ewropa hatibûn derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn ku li vir wê şahiyê xweş û geş bikin bi gelê Rojava re. Rastî jî belkî me peyamên wan jî girt û me belav kir jî ser ekranê jî û ser em bêjin Înternetê jî lê ez dixwazim vê bêjim niha amadekarî li vir Parka Azadî tê kirin ji ber wê Parka Azadî werê darxistine şahiyekî gelekî yanî bi girseyekî mezin tevlîbûna hemî gel û sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser yê ku li bajarê Qamişlo Amûdê û him jî li Tirbespiyê wê tevlî vir bibin yanî wê werin bajarê Qamişlo rastî jî Aras yanî Bername tam di saet heftan de dest pê dike. Mero dikare bêje jî hunermendê ku vir beşdar bibin. Him hunermend Comerd yê ku bi stranê xwe yê gelekî xweş bi navdar e, bi dengê wî ê ku navdar e hunermendekî gelekî qedirbilind e û alîkî din jî hunermend Denîz Deman jî di vir de wê ew jî stranê xwe pêşkêş bike ji ber Wê bi xwe jî gotibû em hatine ji bo moralê xelkê Rojavayê Kurdistanê bilind bikin, em ê bi kêlî kêlî bi xelkê Rojava re bin, gorî hunermendê ku doh hatibûn dibêjin. Alîkî din jî koma strana Stêr yê Stêra Zêrîn ya Hîlala Zêrîn e ku ewna jî wê beşdar bibin. Alîkî din Govenda Koçerata ye. Ji xwe yanî meriv dikare bêje bi dirûşmeya bi rihê nozdeh tîrmehê em ê mafê gelê Kurd misoger bikin û Sûriye demokrat bikin bi vî dirûşmî dest pê kirine bi vî rihê jî îro pîroz bikin. Lê ez dixwazim agahiyên bêtir niha amadekarî çi di kîjan astê de ye, çi hatiye amadekirin, çi maye. Niha peyamekî wê çawa ji vir derkeve, ew bi xwe jî Komîteya Amadekar e, Şerîf me re amade ye, him jî xebatkarê PYD'ê ye. Destpêkê em salvegera çardemîn ya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê li te û tevahî kesên ku niha li vir amadekarî dikin pîroz dikin. Li we jî pîroz be. Çardemîn salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya 19 Temûzê li hemû Gelê Kurd bi taybet gelê Rojava pîroz û mubarek dikin û em di pêşerojê de em şahî û xweşî û kêfê em ji gelê xwe re bibîn. Gelekî spas. Ez dixwazim vê yekê jî bipirsim, yanî hûn jî di komîta me de kar de ne. Niha amadekariyê we giştî çi astê çi hene? Ji xwe miletê me li hêviya vê rojê ya. Piştî bûyerên vê dawiyê derketin li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û di hêlê eskerî de hinek wilo xedrek hate kirin wilo miletê me wilo hinekî wilo acizbûnek li balê çêbû. Li hêviya rojeke halo ku ew tiştê di nava xwe de derxin. Miletî ji me xwest em vê şahiya ha li dar bixin û haziriya jê re bikin. Komîtek amadekar hate çêkirin li bajarê Qamişlo. Ji me jî hevalê me yî PD bûn, Kongra Star in, ciwan in, ê Kahraba Şaredarî ev hemû bi me re alîkar in. Saeta we teva xweş, dabîta me yî belediyê jî saeta we xweş niha haziriya dikin dixemilênin. Çand û huner alîkar e. Di her têrê de tiştê me cahiz in, hazir in. Amade amadeyiyê vê şahiyê timam bûna. Ji xemlandinê, ji mesrehê, ji hunermendê ku tê de hazir bin, çand û huner jî saeta we xweş ku hunermend in ê ku dixwestin di vê şahiyê de cihê xwe bigirin weke hunermend, weke hunermend. Comerd weke Deniz Vayulwa hatine îro niha li Qamişlo ne wê di vê şehîrê de cihê xwe bigirin û komê me yê herêmî jî hene ew jî wê cihê xwe tê de bigirin govend heye û miletê xwe me dawet jî kiriye her kes hazir e ji bo îro di vir de amade be. Niha wek nêrîna we bê hûn wekî komîta me de kar ferq û cudahiya sala par û îsal bi çi rengî ye yanî wekî amadekirin, coş? Dibê îsal wê bêhtir coşek meztir, bi geştir, bi moralê bilindtir wê tevlî bin. Ji bo wa salê dî ew 13 salê ku çûn weke normal salvegera wê dihate pîrozkirin. Lê piştî wa bûyerê vê dawiyê qewimîn ew întegrasyona ku îtîfaqî hatî çêkirin ku werê kirin mixabin Hinek îhtîqanek ci miletê me hate çêkirin hemberî ne yanî weke nerastîkê weke ne hemberî ya ku ji hêla hikûmeta demkî ya Şamê tê kirin em dixwazin bi hevdû re em di vî welatî de bijîn aramî ku erê çêkirin lê mixabin hinekî bûyerin nebaş derketin ê miletê me li hêviya di vê rojê de wa Tiştê di nava xwe de derxê û milet wê her kes wê tevlî bike. Niha di dawî de wekî Komîta me de kar banga we çi ye ji her kesî re ku rastî jî coşekî gelekî mezin vê şahiyê pîroz bikin? Banga me ji miletê me re ji xwe ev pêvajoya ku hey entegrasyon ya ku tê çêkirin navbera me û hikûmeta demkî ya Şamê em weke miletê Kurd Di Rojavayê Kurdistanê de bi hikûmeta Şamê re bi hevdû re ji xwe em ê vê pêvajoyê em ê bibine em ê bi dawî bikin û em ê mafê xwe bi cî bikin di destûrê de û heta niha gelek saziyê me yani vê entegrasyon entegre bûna û saziyên me yê dî jî Di mufawedata de yanî gotûbêj tê kirin, ev jî wê kirin û banga me ji miletê me bila sebra we hebe, bila tesîr nebe bi reklama ku dijmin dike, bi taybet dewleta Tirk ya ku elama gelek elam kirine xidmeta ku şerê me bikin, bêtir ser wesaîlê tewasûl îctîmaî ser Facebooka we. Gelek êrîş tê kirin ew jî em zanin ji ku dê ne yanî dayra şerê taybet ya ku Tirk dê meşandin dixwaze hinekî reşbûnekê bidê çêkirin miletê me bêmoral bike ê miletê me yanî waiya fêm yanî siyaset fêm kiriya merhele nas kiriya û xilasiya me di vê merhelê de gereke em bizanebûn. Û bi dirstayî em vê şoreşê bigihêne asta wê dawî. Gelek spas her hebe serkeftin ji bo we quwet bê jî hûn di vê germê de amadekarî jî dikin lê keda we pîroz e serkeftin ji bo we. Serkeftin ji we re û şoreşê re. Saeta we teva xweş. Belê gelekî spas. Belê Aras Berkî Komîta Amadekar jî Şerîf da xuyanîkirin ku amadekarîkî bi çi rengî û Bi taybet li Parka Azadî tam saet heftan de dest pê dike ta yanî bernameyê wan ji xwe gorî ku gotin dagirtî heta saet neh dehê îvarî ye. Bi vî meriv dikare bi vî awayî bi giştî li vir amadekariyekî çawa tê kirin ji we û temaşevanan re jî ragihîne Aras. Belê Sara careke din em dibêjin şoreşa 19 Tîrmehê weke jin li te pîroz be. Gelekî spas ji bona kê te. Her wiha em spasiya Mamoste Şerîf dikin li ser van agahiyên berfireh di derbarê şahî de. Gelekî spas.